Dilîn Welîd zarokeka 10 salî ye digel birayek û pismamekê xwe derdikevine cejna. Piştî dizivirin û qesta malê dikin, êvariya roja duwê ya cejna Remezanê li taxê Zozan bê ser û şîn dibît. Zivirina mal tirekê de nik medresa mîdya muhabat nav beyna her du medresa de çîçikekê balindekê dibînin lawîn û doman kurê birayê min. Balindekê dibînin ew pêve mijîl bît. Pêve mijîl bin ew her duke dilînê ji bîr dikin. Yanî wekî bêjin mane balindey ve wî balindey ve gotî me balindê xwe girte ve em zivirin xwîşka me li pişt me nîne. Piştî sê rojan ji diyar nemana Dilînê, spêdehiya roja şembî heştî vê mehê, Xudanbaxek termê Dilînê li navçemekî nêzîk yarîgeha Dihok ya werzişî dibînît. Walla Xwedayê bîstanê avdan kir feqîrî li bêrê. Hat ba avdan kir, masê xwe xilas kirin, gehişte malka binî got bi qederê termekê li bêrê. Hema zî rabû saet heft saet elbî 6:30 bû heftê telefona yê çûye dev hikûmetê şikayeta kiriye wî û ê pê hesandîn şîka cemaet asayîşê û hikûmet hemî hatiye birê. Roja duyî cejnê saet şeşî êvarî dilîn li taxa Zozan evî evî mutehemiyan vî vî mucrimî dilîn dîtiye û ku nas dike dilînê hevalînî li gel bavê dilînê heye. Wextê li gel diaxivit dilîn qaneet bit li gel kew kelîmet mam li gel diaxivit û dilînê dibite taxa xebat di wê dirikê re dibite di nav wan çema de. Lewma dilîn li gel vî zelamî çûye jî ku ev ev kesê henê yan ev mutemê henê nasiyarê babê wî ye gelek care li dev babê xwe yê dîtî dubare tekîd dikim du cara tekîd kirî gotiyê mam yê qane kirî biriye di nav wan çeman de. Piştî biriye di nav çema de evî mucrimî bo hezêt xwe yên nerewa ku de bi kar înit belê dilîna dilînê bi zaf kiriye û qebîl nekiriye piştî muhawele kirî ku bo hezêt xwe yên nerewa li gel dilînê bikit. Dilînê hawar kiriye û kiriye xêjî evî mucrimî darek tanekî re şikandiye ew dare gel yê tîj bûye ew dare li stoyê dilînê daye darê ewil û darê duwê jî her wesa li stoyê dilînê daye û kêşaye. Tometbar piştî ku tawana xwe encam day, hêceta pîrozkirina cejnê û merema taziya dayika Welîdî ku berî hefteyekê we xer kiribû, qesta mala Dilînê diket. Teqrîben saet 8 bû wisa yanî berberê malay mexreb bû do bi malay bang do em ser şîvê bîn eyalê min nehat bû malê em ez û kurekê tiyê min bîn malê min dît yekî dergeh quta min dergeh vekir Zek em ê got Welîd li mala em gotê ne bi xwedê Welîd ne li mala ye sîkê gotî padê şê bû min gilasekî avê înî min gotê bila ola got em ê tatîne eydê min gotê bila were sila kerem kerîne got ne ez nayêm hema li ber dergehî piştîngê Me ava bû birî tî Seîdî ava bû birî çiklêtê dibû birîn hate jir Seîdî got Xwedê yanî gele pisyar dikirin wî mirovî her duko jî û yanî mirovî zanî bêhna meşrûbî jê tê. Ya sînewa jî min bi cîranî ye cîranên me bûn min harîkariya wan dikirî min zehda wan yanî çi şûlê digote min min me bo kirî û min ebed ev hizira nekir Xwedê evel min dijmin bî. Malbata Dilînê û dayik û babên wê hîvîxwaz in bi kujê kiça wan bihête sêdaredan û bigehîte mafê xwe. Ta ku biryara dadgehê jî bi sêdaredana tawanbarî derneçît, ew taziya kiça xwe nadanin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.